Kenan Berekat, Hevserokê Encûmena Zagonsaz a Rêveberiya Xweser ji Rimêlanê li gel min e. Kek Kenan bi xêr hatî, kêfxweş bûm dibî mîvanê min. Gelek mijar hene girîng in bi rastî xelk xelk hez dikin bersiva wan pirsan bizanibin. Kek Kenan, piştî Reqa, piştî Tebqa, piştî Dêrezorê ku edî di destê Hêzên Sûriya Demokratîk di destê we de neman. Min xwest bizanibim hîn tiştek bi navê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê maye yan na? Niha Rêveberiya Xweser ya Demokratîk em karin bêjin niha li Rojavayê Kurdistanê heye. Aha. Yanî bêguman piştî êrîşê ku hatin kirin ji aliyê hikûmeta demkî a Şamê ji Şêx Mexsûd bikira heya bigihê Dêrhafirê, Tebqayê, Reqayê, Dêrê heta bigihê sînorê Şedadê em karin bêjin êrîşên mezin çêbûn. Ser vî esasî hêzên me jî saziyên me jî karîbûn derbasî em bêjin Rojava bibin. Di Rojava de sîstem niha îro tê meşandin weke aliyê xwe yê rêveberiya xweser. Belê. Baş e. Meselen niha tenê deverên Kurdî dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û şervanên Kurd de mane. Meselen hûn nafikirin di civîna xwe ya bê de navê rêveberiya xweser biguhêrin? Niha gor çarçova ku nîqaşê hatin kirin û îtîfaqê hatin danîn navbera Hêzê Sûriya Demokratîk Qesedê de û hikûmeta demkî de gor îtîfaqiya hatî erêkirin û şerê ku hatî sekinandin 29 heyva çûyî ya yeka gor wêna em dikevna rewşeke nû de yanî Wek sîstemeke nû di aliyê îdarî de, di aliyê siyasî de, di aliyê leşkerî de, di aliyê ewlehiyê de, di aliyê doza gelê Kurd de taybet, di aliyê ji xwe aliyê Şamê de jî yanî em karin bêjin tiştekî girîng heye. Lazim e pêk werê. Sereke destûra bengehîn yanî destûra ku hatî danîn ji bo Sûriye Destûreke demkî hatiye danîn, belkî gelek cîhatên hiqûqî û aliyên parêzerî şopênin yanî ev destûra demkî çawa hatiye danîn, destûreke dikarê bijê ne bi navê destûrê ye. Di vê çarçoveyê de têkoşîna me, karê me li aliyê siyasî de, di aliyê qanûnî de, di aliyê heta em bêjin siyasî di her alî de Xebatek vî alî dê meşandin ku destûra ku hatî danîn a demkî ku were guhartin destûreke nû were danîn. Ew destûr jî ku hemû hêviyên gelê Sûrî taybet gelê Kurd û doza gelê Kurd di wê destûrê de were bingehîn. Bêguman ji xwe îtîfaqê ku hatî çêkirin di navbeyna Hêzên Sûriya Demokratîk de û hikûmeta demkî de divê ew tişt bikevne destûr de. Her wiha ji xwe Ji bo mersûmê ku derketî ji bo zimanê kurdî, çanda kurdî ev hemû jî bi merasîma çareser nabin. Yanî biryara çareser nabin hûn zanin heger hikûmeta demkî cidî ye ji bo meselê Sûrîkeke nûjen, demokratî berî her tiştî divê ew destûra Sûrî were guhartin. Baş e. Tiştekî din ke Kenan, meselen li cem we jî eqdil îctîmaî hebû. Çi jê re digotin girêbesta civakî yanî weke destûrekê bû ji bo peymana civakî. Weke destûrekê bû ji bo Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser. Ew hîn maye yan na? Bêguman hevpeymana civakî yanî a Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe yek xalê wê sereke herêmên Cezîrê ne, herêmê Kobanê ne, Heta ji bo Efrînê, ji bo derêk dagirker ew rastî jî di naveroka xwe de hevpeymana civakî gelek zagonên em bêjin gor navnetewî, gor dewletên navnetewî hatine eyarkirin. Yanî ev jî yê bê esas ji bo pêşerojê. Yanî niha em bêjin temamî em bêjin em ê pişta xwe bidine hikûmeta demkî a Şamê, Em ê bêjin di aliyê leşkerî de, di aliyê ewlehiyê de, di aliyê civakî de, di aliyê siyasî de em vî rengî em bêjin wela bi dawî bikin, ez bêjim belkî nêzîkbûnê ne rast bin. Niha di yanî di herêmên Rojava de gelek zagon hene, gelek qewanînê me hene. Em karin bêjin ew qanûn di aliyê komîtên nîqaşê de, di aliyê destûrî de bê, di aliyê dadmendî de bê. Di aliyê îdarî de bê ew qanûn yê êne nîqaşkirin yanî ji bo bibin mînak ji bo hemû Sûrî. Yanî rastî ez ji we re bêjim gor agahiyê ku me yanî me xwendî me şopandî gor tevlîbûna me ji gelek qewanînê me yanî wexta ku em muqarene dikin bi qewanînê dinyayê bi rastî jî qanûnên pêşketî ne yanî hem ji bo civakê hem ji bo Baş e kek kek Kenan çawa di destûr di qanûn di welatekî de hebin yanî yanî li alîkî hûn îtîrafê tu dibêjî destûra ku Sûrî daniye ya mueqet we temsîl nake nûnertiya we nake destûreke we jî heye hevpeymana civakî yan jî peymana civakî yanî wê di dest destûreke we jî hebe destûra Sûrî jî hebe yanî hûn ê ya xwe jî bihêlin. Ne, ne di wê çarçoveyê tê fêmkirin. Niha me got komîte, komîteyên destûriyê çêbibin, komîteyên ji bo avakirina destûreke nû. Yanî bêguman prensîbê me an bijin tecrûbeyê me yê di aliyê qanûnî de hem aliyê destûrî de gor aliyê navnetewî û qanûnê navnetewî tecrûbek mezin çêbûye di aliyê me de ku em karibin va qewanînê ha an nuqatên destûrî, mebadiên destûrî Mafê mirova, mafê jina, mafên kesayeta, mafê zaroka her derî de di aliyê aborî de bê, di aliyê civakî de bê em karibin di nîqaş û hîwarê ku werin kirin de ji bo guhartineke nûjen ji bo destûra nû ya Sûrî giştî melûm e rast e ev tere me niha di welatekî de yek destûr tê danîn ne du destûr tê danîn. Heta me jî me jî daxuya kirin belkî di hevpeymana me ya civakî de dawiya xalekî esasî me daniye. Me gotiye ev hevpeyman tê guhartin gor destûra ku Sûriyê werê kirin. Gor destûra Sûriya pêşerojê fi hale çêbû em karin biguherînin. Okey. Mesela tu niha hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Rêveberiya Xweserî yanî weke parlemanê. Ew ê bimîne yan na ke Kenan? Na ekîda em ê yanî em ê çarçova Rojavayê Kurdistanê em ê bixebitin. Ji xwe di vê alî de jî xebateke ê çê bibe yanî ji bo tevlîbûna me tevlîbûna gelên Kurd di av av yanî di parlemanê Sûrî de Yanî niha em bêjin perlemanek yek alî çêbûwe, hikûmetek yek alî çêbûwe, destûreke yek alî hatiye avakirin. Ji xwe di aliyê eskerî û emnî de ev hemû zelal in xuya ne kî temsîla artêşa Sûrî dike. Ev hemû jî mijarê nîqaşê ne yanî niha. Yanî gelên Rojava gereke temsîla wîna di perlemanê Sûrî de weke dibêjin di meclisa gel de a Sûrî de cihê xwe bigire yanî. Aha yanî wê perlemaneke herêmî jî hebe kek Kenan. Yanî li kêleka perlemana li Şamê wê perlemaneke herêmî jî hebe meselen hûn difikirin Rojavayê Kurdistanê yan jî navçeyên Rêveberiya Xweser bibe herêmeke otonom hukûmzatî bistîne? Tiştekî wisa halê hazir tune ye, yanî niha di çarçova em bijin muhafaza Cezîrê de gor zagona rêveberiya xwecihî a Sûriye hûn zanin di mada xwe ya 170 de li bijin li wilayeta Hesekê an bijin muhafaza Hesekê meclisê wê hene, meclisê wê xwecihî hene. Ev dikarin bêjin ev meclisê xwecehî temsîla gelê Cezîrê dikin. Her wiha ji bo Kobanê jî bê, ji bo Efrînê jî bê, heta ji bo bajarê dî jî mesela li Sûriyeyê Helebê bê. Her bajarekî meclisa wê ya xwecehî ye bi navê em bêjin meclisa mehelî ya wê bajarî yanî wê wîlayetê ew temsîla vê dike. Belê. Baş e. Tiştekî din bi hezaran karmendên we hene, muwezzef, mamosteyên we hene. Wê çarenivîsa wan çi be? Belê ez bawer im ev zelal bû ji aliyê fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk dema di hevdîtinê xwe de da xuya kir em jî tekez dikin ku hemû karmendên Rêveberiya Xweser ên saziya de ê tevlî em bijin gor çarçova ku hikûmeta demkî a nû yê tevlî bibin yanî kesek ê dûr nekevin ji mamosta bigire ji karmendên em bijin Şaredariya bigire ji em bêjin ji aliyê çandê bigire di hemû saziyên îro aliyê rêveberiya xweser de karmend yê cihê xwe bigirin hem rêveber jî û hem karmendê wê ne jî yani ti em bêjin cidabûn ê tune bê yani bêjin wela ev karmend bi navê carna molo bi emî dibêjin ji me ne lazim bê an ev ji me ne lazim bê her kes ê cihê xwe bigire gor pêwîstiya wê saziyê ew sazî çiqasî pêwîst e ê cihê xwe bigire. Baş e. Mamoste. bi mamosteyên zimanê Kurdî ne. Wê li navçeyên Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê zimanê fermî Kurdî be? Yanî rastî ev jî mijarê nîqaşê ye. Yanî niha di çarçova komîteyên ku berî hatin çêkirin heta berî kêmî salekê komîteyên bên perwerdê weke desteya perwerdê wan e û komîteyên aliyê eleqedar ji bo çûna Şamê gelek cara hewl dan ku ev menahicê me, ev pirtûkê me aliyê menahica de, aliyê dibistana de heta astekê ku bikeve pratîkê de yanî were qebûlkirin Di aliyê xwe yê em bijin qerar de wek biryar an heta aliyê destûrî de lê rastî bê encam bû. Niha jî di vê çarçova niha de di vê çarçova ku niha îro diyalog çêdibin ser asta hemû aliya ve çi aliyê leşkerî bê, çi aliyê emneyî bê, çi aliyê tenduristiyê bê beşekî aliyê perwerdeyê jî di nav de bê ku gelek menahicê me em bijin Aliyê ziman de dersê kurdî ne, zimanê kurdî ye. Tiştê pêwîst bi gotî bi gelê kurd ez bawer im yê di wan nîqaşa de gelekî derbas bibe yê bê nîqaşeke prensîp yanî wek mebde ku em karibin mafê xwe di aliyê perwerdeyê de jî bi cih bikin çi di aliyê dibistana de bê çi di aliyê em bêjin camiata de bê ew bi were meşandin. Belê. Petrola Rimêlanê ke Kenan wê di destê kê de be? Rastî jî ev xal hê nehatiye zelalkirin. Ez bawer im ev çarçova nîqaşên komîtên dawistandinê de ne yê ku dabêne her du aliye ve çi aliyê rêveberiya Qesedê û çi aliyê hikûmeta demkî a Şamê. Ev mijarê nîqaşê ne yanî ez bawer im yanî tê naskirin niha em di aliyê destûrî de em dizanin inu çar aliyên sereke hene ev bijin navendî ne. Wek aliyê xwe yê maliyê, aliyê xwe yê temsîla diplomasî bê, aliyê leşkerî bê û aliyê taqa enerjiyê bê. Daîmen ev hemû welata ev ji bo her kesî ye yanî ne ji bo herêmeke tenê ye. Lê dîsa ez dibêjim ev mijarê nîqaşê ne ku di çarçova çareserîka em bijin demokratîk de çareserîka gor hemû hemwelatiyê Sûrî ev çareser bê ê baş bê. Baş e. Pirsa dawî ew jî pirseke Gelekî girîng e wê kî deriyê Sêmalka îdare bike, wê di dest kê de be? Ez bawer im ev jî hat nîqaşkirin ser vê mijarê, yanî niha ji bo deriyê Sêmalka ji xwe karmendên rêveberiya Sêmalka ê cihê xwe de bin, hem rêveberî bin hem karmendê wê nabin. Lê texmîn dikim gor gor nîqaşê ku hatin kirin mektebek belkî vebin Di aliyê deriya de niha deriyên Mektebeke hikûmeta Sûriyê yanî mektebeke hikûmeta Sûriyê li Sêmalka hebe? Niha deriyên fermî û tê naskirin. Deriyê fermî tên naskirin mesela deriyê Tilkoçer heye. Deriyên her aliyê Misêbînê, aliyê em bêjin Dirbêsiyê, her wiha li aliyê Serêkaniyê û gelek deriyên îro li ser Sûriye naskirî ne li hemû cîhanê jî wisa ye. Yanî deriyên ji bo bazirganiyê ku çin dewleta yekemîn ji xwe hikûmeta navendî îdare dike lê karmend û kesên nave wê nade yê di nava wê rêveberiyê de ji hemwelatiyê wê cihî ne. Yanî ji bo Sêmalka jî ez bawer im nîqaş nêwilo çêbûne heta astekê ka yê çi encamekê Bêguman niha em gelekî ecele nekin. Meselê levhatinê û danûstandinê û îtîfaqê wana ji destûra demkî ya ku niha îro derxistin heya bigihê qewanînên xwecihî ev mijarên nîqaşê ne. Yanî ez bawer im di şevek û rojekê de di mehekê de îxlas nebê. Tecrîbe gelek hene li dinyayê, tecrîba gelê Kurd jî heye li cîhanê û zanin tecrîba Başûrê Kurdistanê û tecrîba Federaliya Kurdistanê bi sala dirêj kir heta ku ew hikûmeta Iraqê gihane îtîfaqeke bengehîn û esasî. Ê me jî yanî salekê de şeş meha de meselên mebera û meselê artêşê û meselê emnî û mafê gelê Kurd û gelek mafên îro ji bo Sûriya û destûreke bengehîn demokratî Çê bibe ez bawer im ê mijarê wext bin, mijarê zeman bin. Divê hefkî car ra gotî bêhna me fere bê yanî hêdî hêdî. Kurd bêhna Kurdan teng e hinekî ne? Kurd bêhnteng in rast e. Bêguman, bêguman. Gelekî spas Kerem. Ha Kerem ke. Yanî ev e inşala em berê me li xêrê ye. Ez bawer im wek Rojava jî wek gelê Kurdê Rojava em rastî jî em hêvîka mezin in ku av sala 2026 û di vê cejna Remezanê de îro rojî ye yanî rojî. Roja hemû misilmana ye, hemû kesên aştîxwaz e. Ji bo wana jî em mubarek dikin, em silav dikin hemû kesayetên îro bi rojî jî û înşallah em bijin weke alî xwe yê misilmantê înşallah em bawer in ku 2026 a da wek Rojava, wek gelê Gotî Kurd di Rojavayê Kurdistanê de di giştî Sûrî de ne tenê gelê Kurd îro di Rojava tenê de gelê Kurd di Şamê heye, li gelek cihê Sûriyê li Hemayê heye, li Latqiyê heye, li gelek welatê heta Der'a û herêmên Durziya hene Kurd hemû cîhanê heye, li hemû Sûriye hene. Em bawer in 2026 yê rojeka saleka xweş bê û zengîn bê ji bo mafê gelê Kurd. Gelekî spas mala te ava. Kenan Berekat Hevserokê Encûmena Zagonsaz ya Rêveberiya Xweser ji bajarê Rimêlanê. Zor spas ke Kenan.